Berî niha behsa tiştekî kir te got diyalog û danûstandin û email û chat û çi zanim messenger wana mesela dizanî kek Egîd ê min hemû bi Kurdî ye. Hemû Kurdî ye. Hemû Kurdî ye. Li vir tiştek gotin. Ez wela rast te re bêjim. Tu niha tu WhatsApp vekî, tu tu Twitter vekî, tu çi zanim yanî meselen tu Telegram vekî, tu Viber vekî, tu Instagram vekî. Danûstandinên min bi her kesî re bi Kurdî Latînî ye. Em Kurdî diaxivin bi wan re bes em bi tîpê erebî dinivîsin carna hûn çawa in bi tîpê erebî. Hemû min niha min ê nîşan bida lê ji ber ku gelek prîvat e hemû Latînî û Kurdî. Biriya vê danûstandinê min bi gelek kesan re Ziman xurt kiriye. Fêrî ê li hemberî min fêrî Kurdî jî bûye, fêrî nivîsandin û xwendina Kurdî jî bûye. Narîman zanî rola vê gelekî mezin e. Sosyal medya rola wê gelekî mezin e. Ji xwe min dixwast dema ku mamoste got min ev lê zêde kiribaya heta di vê riya sosyal medya re mirov kare kurmanciya xwe jî xurttir bike û kesên ku tu pê re diaxivî jî kurmanciya wî xurt bibe. Îca min ê li vir min ê gotibaya wela ev jî girêdayî temenê ye. Nifşê te hîn erebî diaxivin ama nifşê min û nifşê mamoste Raman em her tiştî kurmancî diaxivin. Min jî têxin nifşê Tu jî nifşê me ye, tu jî aliyê me ve. Ez jî nifşê wan. Bawer bikin 99% hemû diyalogên min, danûstandinên min bi kurdî latînî ye. Û rehet e jî. Zanî kurdî pir xweş e ne? Mesela em hemû Ta'ma kurdî gelekî cuda ye yanî. Nizanim yanî kesên romannivîsên ku kurdî dinivîsînin dibê bi erebî jî zanin. Dibêjin em dema ku bi kurdî dinivîsînin em kêfê jî dibînin. Xweşî jî dibînin. Dil derdikeve. Tu berhemê te bi kurdî ne piranî. Belê kurdî xwerû ne. Min ti carî erebî nenivîsandiye. Tu ji xelka Serê Kanî bûyî ne? Xelkê Serê Kaniyê me belê. Se eslê we? Kobanî me. Kobanî. Hûn dayê biya Kobanî. Piraniya berazî ne. Birêrna berazî jî derket. Piraniya xelkê me ku serê kanî bû bi rastî piranî nebe jî lê gelek ji wan. Hejmarekî baş e erê. Xelkê xweş Kobanî ne. Yan ji bo zîraetê çûne yan xûnî bûne çûne serê kanî. Ya me zîraet bû. Zîraetê ji bo çandinê û ji bo zîraetê çûne. Yusuf Berazî bêbihar jî ji xelkê xelkê Kobanî bû.